Hesibandina pileyên ezmûnê. Her xwendekarekê xwendekareke ku tevlî ezmûnê bûye, pileya wî wê bi sê awayan tê hesibandin. Yek, Zanistên xwezayî. Xwendekarên ku ji bo van beşan daxwazname pêşkêş kirine, çandinî, biyolojî, kîmya, bijîşkî, petrokîmya û her wekî din. Materyal, bîrkarî, nirx do, hejmara pirsan 20, kîmya sê, 20, fîzîk do, 20, zindînasî çar, 20, îngilîzî yek û nîv, deh, zimanê kurdî do, 20, zimanê erebî do, 20, çand û exlaq yek û nîv, deh. Pileya ezmûnê, Di vê rewşê de pileya xwendekar di her materyalê de hevdanî nirxê materyalê dibe. Paşê encam tê dabeşkirin ser nirxê kom encama nirxên materyalan. Materyal, bîrkarî, nirx, do, kîmya, sê, fîzîk, do, zindînasî, çar, îngilîzî, yek û nîv, zimanê kurdî, do, zimanê erebî, do, çand û exlaq, yek û nîv. Mînak, ger xwendekar van pileyên li jêr bi dest bixe, bîrkarî 70, kîmya 65, fîzîk 80, zindînasî 85, îngilîzî 90, zimanê kurdî 95, zimanê erebî 80, çand û exlaq 70. Bîrkarî pile 70, hevdanî nirx do, encam 140, her wiha heta dawiyê. Bi giştî hejmara nirxan 18 ye, encam 1425 e. Pileya xwendekar di vê grûpê de 1425 li ser hejdehan tê parvekirin, encam 79.16 ye. Do zanistên bîrkariyê, xwendekarên ku ji bo van beşan daxwazname pêşkêş kirine, bîrkarî, petrol, fîzîk, bîrkarî fîzya kîmya, mekatronîk, avahîsaziya ekolojîk, darayî û her wekî din. Materyal, bîrkarî, nirx çar, hejmara pirsan 20, kîmya do nîv 20, fîzîk sê 20, zindînasî do 20, îngilîzî yek û nîv deh, zimanê kurdî do 20, zimanê erebî yek û nîv 20, çand û exlaq yek û nîv deh. Pileya ezmûnê di vê rewşê de, pileya xwendekar di her materyalê de hevdanî nirxê materyalê dibe. Paşê encam tê dabeşkirin ser nirxê kom encama nirxên materyalan. Encam bi vî awayî derdikeve, pileya bîrkarî hevdanî çar, komî pileya kîmya hevdanî do nîv, komî pileya fîzîk hevdanî sê, komî pileya biyolojî hevdanî do, komî pileya zimanê îngilîzî hevdanî yek û nîv, komî pileya zimanê kurdî hevdanî do, komî pileya erebî hevdanî do, komî pileya çand û exlaq hevdanî yek û nîv, encam li ser hejdehan tê parvekirin. Pileya wêjeyî. Xwendekarên ku ji bo van beşan daxwazname pêşkêş kirine, zimanê erebî, erdnîgarî, dîrok, jinolojî, zimanê kurdî, ragihandin û her wekî din. Materyal dîrok, nirx sê, hejmara pirsan 20, zimanê erebî sê, 20, erdnîgarî do, 20, zimanê kurdî çar, 20, felsefe do, 20, bîrkarî yek, 20, çand û exlaq yek û nîv, deh, îngilîzî yek û nîv, deh. Pileya ezmûnê, Di vê rewşê de pileya xwendekar di her materyalê de hevdanî nirxê materyalê dibe. Paşê encam tê dabeşkirin ser nirxê kom encama nirxên materyalan. Encam bi vî awayî derdikeve, Pileya dîrok hevdanî sê, komî pileya erebî hevdanî sê, komî pileya erdnîgarî hevdanî do, komî pileya kurdî hevdanî çar, komî pileya felsefe hevdanî do, komî pileya bîrkarî hevdanî yek, komî pileya îngilîzî hevdanî yek û nîv, komî pileya çand û exlaq hevdanî yek û nîv, encam li ser hejdehan tê dabeşkirin. Çar, Peymangeha wergerê. Materyal zimanê kurdî nirx sê hejmara pirsan seh. Zimanê îngilîzî çar seh. Zimanê erebî sê seh. Pileya ezmûnê, zimanê kurdî hevdanî sê. Komî zimanê îngilîzî hevdanî çar, komî zimanê erebî hevdanî sê li ser dehan tê dabeşkirin. Rêbaza hesibandina pileya dawîn, 70 ji sedî pileya ezmûnê û seh ji sedî pileya bekeloryayê. Pileya xwendekar ya dawîn bi vî awayî derdikeve, 0.7 pileya ezmûnê komî 0.3 pileya bekeloryayê. Ji hemû xwendekarên hêja re serkeftinê dixwazin.